Fêsal Naso, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvanê min e. Mamosta Fêsal dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Hûn 13 saliya koça dawiya mamosta Mihemed Nezîr Mistefa çawa bi bîr tînin? Rêz û silav Rêz û silav. ji bo te ji wek karmendê arkê. Bi rastî mamosta Nezîr Mistefa tu çiqas ser bi axivê mirov nikare mafê wî bi giştî bidiyê de. Em tev de dizanin mamosta Nezîr li bajarê Dêrikê çêbû sala 1939 de. Destpêka xwendina wî kulîça xilas kir derbasî karê siyasî bû di destpêka damezrandina partî de di 58 de û hate hilbijartin endamê komîta navendî bû. Piştî wê jî bû endamê pîlotbîroya partî. Di sala 73 de li Kongrê Netewî li Kurdistana Iraqê çêbû, li bajarê Newperdan çêbû di sala 73 de. Ew di hingê de hate hilbijartin endamê pîlotbîra partî bû. Piştî wê vegeriyan sala ji bo Qeyîşa Reş ya Erebîya, Zinara Erebîya ku li bajarê Kurdistana Sûriya hate pêçkirin ji serê kaniyê heta Dêrikê em dikarin bêjin ser firehbûna ji 10 kîlometr heta 15 kîlometr û ji 275 kîlometr jî dirêjbûna wî. Hingê jî yê serkirdayetiya partî namek ew daxuyaniyek daxistin di wê hingê de wek dibêjê nerazîbûna xwe dan xuyakirin ser tiştê ku rejîma Sûrî tê kirin. Di hingê de ew kesê serkirdayetiya partî yê ku hate ketine zindanê Sûrî de yek jê mamosta Nezîr Mistefa bû, sekreterê partî Dihamê Mîro bû û gelek jê qiyadî wek mamosta Emîn Gulîn bû û Xalid Meşayix bû rehma Xwedê li wan bê û Ebdullah Mela Elî bû. Ev grûpek û Mihemed Fexrî bû, grûpek jê hatine girtin yê ku serkirdayetiya partî dikirin û hinek ji wan jî wek şêwirdarê partî bûn, bi hev re hatine girtin di 73 de ketine zindanê Sûrî de di sala 80 de hatine berdan, 81 de bûbûre heşt sala di zindanê Sûrî de man. Mamoste Nezîr wek ji wan kesê ku sê sala di zindanekî zindanekî bêjê bi erebî munferid tê de ma. Sala tê de man di wê zindanê de. Piştî vêna di sala 81 wextê hatine berdan dûrî partîtiyê ketin di warê rêxistinî de bes bîr û baweriyê wa hê jî ew rêbaza Barzanî bû, rêbaza partîtiyê bû. Di ber wê de jî rojek ji roja xwe ji karê netew xwe nedana nedana alî. Di sala 2008 de di 22 meha 12 de wek îro bi rastî rojeke tehl û giran bû. Ser partiya wî jî û ser dost û hevalê wî ser miletê Kurd hemû jî. Koça dawiya wî mamoste te behsa koça dawiya wî kir. Çi ziyan gihande tevgera Kurdî, civaka Kurdî wekû xebatkarekî Kurd, wekû mafnas, wekû kesekî bi bandor, bi rol di nava civaka Kurdî, di nava tevgera Kurdî de. Çi ziyanek gihande tevgera Kurdî, civaka Kurdî? Belê, mamoste Nezîr ji wan kesên ku dixwest Partiyê Kurdî nêzîkî hev bin û di sîwanekî de yê ew kesê dûrbûna wan jî di warê rêxistinî de ew di bîr û behweriya hineka de gelek dûrbûn jî cidabûnek hebe ew ji wan kesê dixwest tim Kurd nêzîkî hev bin ew nerînê çi kesê ku pê re cida bû jî dixwest Rêzê li wî nerînê wî yê ku jê cudayê jî bigire ku bikaribin rojek ji roja roleka bi taybet bê standin ku hêzeka Kurdî çêbibe ku bikaribin daxwaziyê miletê xwe pêk bînin, bê ji hev cuda bibin, bê ku ev partiyên gelek zêde bibin û hêza wan ji wek dibêje ji hev dûr bikeve yanî. Ew tim di vî awayî de dixwest wextê ku ew muntedeyat çêbûn di wextekî di wextê Beşar Serokkomara Sûrî hate ser hikm di wê demê de bi rastî hingê mirov dikare bêje hamişekî demokratî di hundirê Sûriyê de bi giştî çêbû ew muntedeyatê çêbûn muntedeya Etasî bû ya Umer Ebû Zellam bûn ev muntedeyatê çêbûn Mamosta Nezîr yek ji wan kesê ku rola wî û bandora wî te gelekî xurt bû û di wê demê de jî bi gelek mamosteyê zanko û kesê siyasetmedar û. Û rewşenbîr wana di wê demê de rehmetiyê Nezîr roleke xurt wê de lîst ku bikaribe mafê Kurda û Kurdê Sûriye bi taybet ku bikaribe bigihîjîne va kesê Ereb ku mesela mafê Kurdî ji wa dûr bû ew ji ber rejîma Be'es û rejîma Sûrî nikaribûn nêzîkî tevgera Kurdî bibin. Di wê demê de roleke wî baş di va mutehidaya de danûstandina wî wek me got bi kesê rewşenbîr û siyasetmedarê Erebî û Mamosteyê zanko wana danûstandinayê baş tê de hebû û di wê hingê de jî xwest jî ew hevbendiyek çêbû bikaribin danûstandin baş bê xweşik danûstandin di wextê qeyrana ku li Sûriye çêbû ew taybet jî wextê 2004 a Tiştê ku li tîmê futbolê na lêstin yê ku dêrî we hatin di hingê de jî grûpê rêxistinê Kurdî Sûrî hemû em dikarin bêjin rola rehmetiyê Nezîr tê de hebû ku hemû bikaribin bigihîjin hev bikaribin tiştekî bidine xuyakirin û ji ber vî awayî jî Kurd bûne hêzek û heta ew hêzek di nav cada Erebî de jî û li pêşiya rejîma Sûrî re jî hişt ji wî warê aşîtiyê demokratiyê dernekeve heta hingê Serokkomarê Sûrî jî wek efwekî bi giştî daxist got û Kurd negihîştine beşê xirab Ew dijê Sûriye nehatiye kirin û weke efweke am derxist gelek jî hingê ji endamê partî û ji Tevgera Kurdî Sûrî jî ketine zindanê Sûrî de bi jimarê mezin bûn. Ji ber vî hewayê jî ew wek me got rengê aşîtî demokratî hate standin. Ew di baweriya min de tiştekî baş bû ji Kurdan re jî hate nivîsandin. Tevî hewayê jî nû dima cihê rêzê li Tevgera Kurdî ji ber ke malbat jî Malbata wî jî Baş e mamosta Fesal. Dawên pirsyar. Baştirîn wefadarî û dilsozî ji bo giyanê mamosta Mihemed Nezîr Mistefa çi ye? Belê em her sal bikaribin sala wî ev 13 sal li ser koçberkirina wî bar kiriye ji nav hevalê xwe, dostê xwe. Got em bikaribin ser ramanê wî û bîr û behweriyê wî tiştê ku ewî di hundirûyê partiya xwe de Çandibû em wefadara mezin jê re ku em bikaribin ser wê rêbazê, ser ramanê wî ku em em bikaribin ciyê wî bi kêmayî bigirin û em bikaribin hevalê xwe perwerde bikin ser ew tiştê ku ewî dixwest em ê bi ser bikevin. Yek ji daxwaziyê wî wek niha me got jê û ev yekîtiya me ya ku 2004 de bibûre 2014 de çêbû di meha Nîsanê li bajarê Hewlêrê, Ew çarpêj di rêxistin partîn hebûn em gihîştine hev wek me da xuya kirin û bi navê Kurdistana Sûriye ew yek jê ji ramanê wî bû ku em bikaribin heta hevê tevgera Kurdî nêzîkî hev bin em ê bikaribin rola xwe zehftir bistênin yanî. Belê. Gelek spas ji bo mamosta Fêsal Naso endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.